Nêzîkî deh saetan termê sê hawlatiyan ji devera Nêrwe Rêkan gehiştine nahiya Dêrelûkê. Piştî wan her sê hawlatiyan seredana gundên Nêrwe Rêkan kirîn, dikevne ber hêrişên firokên cengiyên Supayê Tirkiya û her sê şehîd dibin. Her sê hawlatiyê di menteqa Dêrelûkê êkê heyvê çûne menteqa Sila ser gundê xwe bo dahatiye salane yê mihtaciyê wan. Wekî diyar jî piştî pênc roja şeş roja tayarê Tirkî yê lê dayî yê şehîd bûn wê menteqê û em jî berî du roja duh em çûn spêdê saet şeş teqrîben heta saet rêk rêkeko dîr û deraz bû ya nexweş bû rêka teqrîben şeş saeta pê ya çûne wê rê cenazê te me dîtinê te şehîda me îna nexwarê teqrîben heta saet 12 şevê jî pirêkê vebûn hatî nexwarê wekî diyar jî firokê Tirka remî lê kiribûn. Çûna van hawlatiyan bo ser gundên xwe bi merema înana berhemên çiyayî ye da ku dahatekî bo xêzanên xwe peyda bikin. Xelkê me yê menteqê mecbûr e. Alemekî menteqe wo ye em lê miherîm neve sîh sal e. Em neşên biçîne menteqê. Menteqa ku memnû e biçinê. Ber tayarê Tirk û her kesekî çû menteqê ku ji xercî sere dona gundê xwe diket yê xerîbe lû gund mezin bû cihê wî ye, erdê wî ye, warê wî ye. Sere don diket dihatiye salê ku çi lê ev xwe biçît bînît. Micarê no denê neşên biçin. Û teyarê Tirko jî hema dikujin bê sûc û bê sebeb. Ev teqrîben nêzîka 50-60 nefer li qeza Amêdiyê hatine kuştin. Xir jî ew in çin seredana menteqê dikin bo dihatiye xwe yê salê û teyare dikujin. Xelkê bê miaş e, alema mecbûr e qesta xwe ciho biketin berhemê salê bi xwe bîn temal. Ev hawlatiyên şehîd bûyn di temenê 50 ta 60 saliyê de bûyne. Bo mawê 12 rojan bo qesta gundên xwe kirbûn û piştî çend rojan ji diyarnemana wan kesûkarên wan di dîv de diçin û bo diyar dibît ku firokên cengiyên Tirkiya şehîd kirîne. Ji ber berdewamiya bordûmana firoka û topxaneyên Supayê Tirkiya ta niha bi dehan hawlatiyên her du nahiyên Dêrelûk û Şêladizê şehîd û birîndar bûyne. Xelkê deverê jî dibêjît ji ber metirsiya bordûmanê tenanet ew neşên ji cadeya giştî jî derbiçin. Dildar Arif Kursat News li nahiya Dêrelûk.